Gelê Kurd yek ji wan gelê qedîmên xwedî çandege pirrengî û dewlemend e. Kurdan bi giştî çanda xwe bi stranbêjî, dengbêjî û bi saya hunermendan parastiye. Ji ber vê yekê jî stranbêjî di çanda Kurdan de xwedî cihekî qedir bilind e. Îro jî li çar parçeyên Kurdistanê hunermendên Kurd bi stranên xwe çanda hunera Kurdî diparêzin. Yelda Abbasî, Keyhan Kelhor, Kamkaran, Ciwan Haco, Mizgîn Tahir, Tara Jav, Lawje, Mahmud Berazî û bi sedan hunermendên Kurd bi naverok û awazên xwe hunera Kurdî pêş dixin. Belê bînerên hêja, em vê hefteyê bûn mêvana hunermenda Kurd Devrim Demir. Devrimê derbarê hunera xwe de ji civanan jinan raaxivî. Rêwîtiya min müzîkjeniyê çawa dest pê kir? Ji zarokatiya xwe de ji wexta ku tê bîra min a rastî wisa hema her tim min diqîriya û mistiran digotin. Heta carna êdiyê malê digot êdî bese. Bese te guh li me bir. Lê min pir ji stiran gotinê hez dikir, pir ji müzîkê guhdarkirinê hez dikir. Heta tedî di zarokatiya me de ew hebûn, kaset hebûn, bend hebûn. Li malê çi qas kaset hebûn, ser hemû kade teqez dengê min hebû ji ber ku xta tenê dimam hema min çû datanî ser pêl dûmê dikir û min stiran digot li ser. Îca hemû min xera kiribûn wisa. Lê li gel ku tedî di wî temenê xwe de min çi qas xwest ku bi müzîkê re wisa têkiliyek min çê bibe pê re amûrekê lê bixim jî çawa bêjim di malbatê de pir nebû. Yani wisa kesê ku bi hunerê re eleqedar dibûn yan jî bi müzîkê re eleqedar dibûn nebûn. حتى ku ez mezin bûm, 17 salî bûm, rojekê wisa diber ew kêre diber mixazeyeke amûra re derbasîm, hema ketim hundir min ji xwe re amûrek stand û min qeyda xwe çêkir û min dest bi kursê kir. 3 sal wisa berdewam kir, paşê ez derbasî neçêmê bûm, li wê derê min xebatê xwe berdewam kirin, xebatê komê, xebatê perwerdehiya müzîkê û her wekî din. û 2013 de jî dema min amedekariya konservatwarê dikir. Ez hatim Amedê û min konservatwara Aram Tigran ji nêz ve nas kir û piştî ku min qedan jî li heman saziyê min dest bi perwerdekariyê kir û niha jî me ciyekî nû vekiriye kaset komeleya çand û hunerwêjeyê ya jinê li vê derê xebatê xwe berdewam dikim wek hem wek rêveberiya saziyê hem jî wek mamosteya müzîkê li vê derê xebatê xwe berdewam dikim. Hunermend Devrim bi stranên xwe yên wek Mizgîn, Tukî dibê deng û qêrîna jinên Kurd jî. Şehîd Mizgîn ji ber ku xwişka wan cara yekê min bi ji xwişkê xwe yê mezin min ew bihîst pir qala wê dikirin, pir behsa wê dikirin, digotin qala stranê wê dikirin, stran gotina wê dikirin û kesayeta wê mesela. Ez min qet ew nedîtiye, ez negihiştimê de û min nas nekiriye lê wextê ku ji devê hinekê nas yê nêz min ew bihîst wisa pir ew bandor li ser min kir. Ji xwe di çandê de nav xebatê xwe de jî em cihekî gelek girîng didin Hozan Mizgîn ji ber ku bingeha xebatê me, xebatê qada çandê hinekî jî wê avêtiye û avakiriye bi hunera xwe xebatê xwe. Ji ber wê jî wek qada me her sal me bîranîna wê çê dikir a rastî. Lê di wexta ku beriya em strana Mizgîn em çê bikin dişe tam di dema pandemiyê de bû ji ber ku tedî her dergirtî bû qedexe hebûn em di malê de bûn. Hat wê demê me got divê ku tedî derbas nebe ev sal û sevala lê em tiştek bikin lê em çawa bikin. Em stranekê wê dîsa aranje bikin ji nû ve û em derî ser medyaya civakî em parve bikin. Lê me dît ku stranê Koral Tirkiyê min yê heyî jî pir hatine çêkirin dubare kirin. Me wisa nava hefteyekê de em min û hevalek me got em ji nû de çê bikin. Dem jî Tirkiyê me ya me got çê bibe çêne be ew jî ne diyar arastî lê me biryar da ku em çêkin. Min gotin nivîsan hevalê min dî jî müzîka wê çêkir û aranjeya wê çêkir. Wisa me bawayekî komîn bi hevalê din yên jin re me xwend û me wisa par vekir. Wekî zanîn ku strana Tukî demek berê jî ji aliyê dewleta Tirk ve hatibû qedexekirin. Ev stran ji bo jinan wek manîfestoyekê jî hatiye pênasekirin.
یا تو کی جی جخوا هونجی دزانن کود روجامه ده لوی ولاتی بتابتی روشلاتا ناوین و همو دنیا جی زخت و اوکا لسر تندیا لسر جنه هر کود چه بهتر تدی بسا مزن دبی بتابتی جی لترکیه لکردستان هر روش هما بیجه چند جن تینه قتل کرن و تدی کریاره وان بیجه زاتین هشتن و تو اوکتونه الهم بروان وسا جزایی کو پیشی لوان کرنا بکه تونهیه دیسا روزه که وسا پر زیاده نوچین تندیه من گهدار کربون تماشا کربون و از پر وسا تنگیشی بوم دوه کلیه ده درکت استرانه تو کی چما جبر کو يعني همو كسي كو نحد واي لسر جني خوك ماف وك خودي ماف دبينن لسر جياناوي لسر هبوناوي لسر فيناوي لسر سكناوي لسر هر تشتوي خودي ماف دبين خودي قوتن دبين و درباري هبوناوي ده او دخوازن بريارا بدن هني كل همبر بو يعني سكنك والهمبر في دولتو زاغونك كو ويا بيشيا ويا دغريجي توني انا خو اوجي شريكي ويا جبروي الهمبر في هشمندي همو يجي وەکە چاوە بێژم وەک بەرتێکداینێکە من بوو و وەکەکو بێژێ ئەز هەمە ji dîrokê hettanha ez heme xwediya hilberînê ez im ya ku azadiyê wê pêş bixê ez im hûn kîne ez me nas nakim hinekî bi vê fikrî pêş ket Hilberînim ez zayînim dîrokê dixwe de dihewînim ez ê zik bi zik azadiyê şinû ve bi welîdînim Hilberînim ez zayînim dîrokê dixwe de dihewînim ez ê zik bi zik azadiyê şinû ve bi welîdînim Li Tirkiyeyê hunera Kurdî û saziyên hunerê tim bi astengiyan re rûbrûmane. Yek ji van saziyan jî navenda çanda Mezopotamyayê ye. Devrîmê wek hunermendeke Neçemeyê li hemberî van astengiyan dengê xwe bilind dike. Neçeme nasnameyeke, nasnameya hunera Kurdiye, hunera xweseriya Kurdiye. Ji ber ku em jî endamên neçemên û em bi neçemê re wisa meşik me teşegir, em xwe gelekî ew dibînin, çawa bêjin bişens em dibînin. Çima bişens em dibînin? Ji ber ku neçemê di rêwîtiya çandî de hunerî de alternatîfek bû. Alternatîfa rêyeke rast, rêyeke serbixwe, rêyeke hunera, yani fikrê hunerî azad bû. Yani qedexeyên li ser müzîka Kurdî, li ser hunera Kurdî ne îro dest pê kirine. Ji yani ji wexta tê bîra me heye, yani ji destpêka têkoşîna vî gelî û beriya wê de jî heye. Niha em dikarin bibînin bi hezara stranê ku tedî Kurdî ne lê wergeran ne Tirkî û di arşîvên TRT de bi zimanê Kurdî dîsa hatine stirîn û kirina aîdî xwe, kirina malê xwe hene. Ji xwe damezrandina Neçemê jî li hember van êrişên çandî, li hember van polîtîkayên qirkirina çandî bû. Yani ji bo ku li hember wan têkoşînekê bi meşînê Neçemê hatin damezrandin. Lê ji destpêka Neçemê û heta roja me de jî zext û tedî hewldanê pêşîgirtinê yê li ser Neçemê jî xelas nebûne. Divan roja de jî dîsa roja be ji xwe hûn jî dizanin. Dîsa stranê me yani di roja me dîsa stranê me têne qedexekirin yek ji wan jî strana min tu kî ye. Yani hişmendiya ku tedî 30 sal berê, 40 sal berê dixwest ku xwe mayînde bike, di roja me de jî hîn nehatiye guherte mixabin, hîn di heman ser heman xetê dimeşê. Lê li hember vê jî têkoşîneke çandî jî heye. Têkoşîneke ku tedî rê nedêvan qedexeya, rê nedêvan polîtîkayên qirkirina çandî jî heye. Çawa ku ev 30 sal Neçemê li ber xwe dide ji îro şûn de jî li hember qedexeyan, li hember zextê ku tedî li hember wê pêş dikin ve wê dîsa li ber xwe bidê. Em qebûl nakin van qedexeyan, em ê nas şînekin. Ne betalkirina konserên me, ne qedexekirina stranên me, ew ê me bi to awayî ji moral û motivasyona berxwedayîna me ya çandî paştegav nede avêtin bi me. Çawa 30 salî me li ber xwe dayî ji îro şûn de jî em ê rêwîtiya xwe ya çandî ya hunera azad berdewam bikin vê pîşekî. Belê bînere neja. Ji bîr nekin. Bibin aboneyê qenala me, parve bikin, bişopînin, beecbînin. Rêwîtiya me ya hunerê ya hunera azad ya hunermendiya serbixwe bi tu şert û mercî de bi tu qedexeyan bi tu awayên din kes nikare rêl me bigire, kes nikare rêwîtiya me qedexe bike û bistekinîne em ê rêwîtiya xwe ya hunerî, rêwîtiya xwe ya hunera azad berdewam bikin.
هلبرینم مزاینم دیرو که دخواد دحوینم هلبرینم مزاینم دیرو که دخواد دحوینم از زیک بزیک آزادیه جنوب به ولدینم